Eûzû billahî mineşşeytanîrracîm. Bismillahirrahmanirrahîm. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala xeyri xelqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hemd û pesn her ji wî Allahê re bin û Rabbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin, seyîd û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bê aleyhi salatu ve selam û li ser malbatê wî yê hêja û heval û hogirên wî yê ku di riya Xuda de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayên ku li pey rêç û şopa wan bimeşin heta roja qiyametê. 28 ê meha Rebî'ul Ewwelê ji sala 1441 ê hicreta Pêxember aleyhi selatu weselam ku 25 ê meha Mijdarê ya ji sala 2019 a roja Duşemê li gundê Xelîla piştî mêja Eşayê li camiyê em vê dersa hev bixwînin bi Mala Muslim ê Mala Mezora û hevalê Ebdulselam ew jî li vê derê amade û hazir e li me guhdarî dike. Ji sûretê Yûnis ayet heft heta ayeta 14. Bismillahirrahmanirrahim. İnnellezîne muheqeq bêşek û şubhe bêguman ellezîne wanê ku ewan kesê ku la yercûne lîqaena ewan kafirê ku Hêviya leqaybûna me nakin. Yanî hêvî nakin ku wê wene huzûra me, wê wene ber destê me. Ji ber çi? Ji ber ku baweriya we qiyametê nîne. Ha awanê ku hêviya leqaybûna me nakin, yanî ku wê piştî mirinê sax bibin. Awanê wilo ev yek. Û weradû bil heyat dunya û qîma xwe bi heyata dunyayê anîna, yanî heyata dunyayê ser axiretê re digirin. Yanî ji dêla axiretê qîma xwe bi heyata dunyayê û bi jiyana dunyayê anîna. Çima a bi heyata dunyayê qayîl in, qîma xwe pê anîna? Ê ji ber ku înkara axiretê dikin. Dibê heyat nîne îlla bi heyata me ewil e. Dibê piştî vê mirinê re, piştî mirina me re heyateke nû, heyateke din, axiret, cenet, cehenem dibê nîne. Ji ber ku baweriya we bi axiretê nîne, êdî qîma xwe bi vê heyata dinyayê tênin. Û we itmaennû bîha û dilê we li ser vê heyata dinyayê sekiniye. Yanî dilê we bi vê xweş dibe. Ev bû sisê. Û wellezîne hum û wanê ku en ayatîna gafîlûn a ji ayet û delîl û nîşanê li ser yekîtî û wehdaniyeta ma gafîlûn a gafil in. A bê xeber û bê hay in. Yanî ji ayetê me gafil in mana wê çi ya? Yanî di ayetê me de tefekura nakin. Wextê ku li ser van ayeta, li ser van delîla wextê ku bifikirin wê yekîtiya me û mezinatiya me wê fehm bikin, wê bawer bikin, wê bibînin. Ha avanê wilo ku ji ayetê me gafil in û hêvî nakin ku wê sax bibin piştî mirinê wene huzûra me û qîma xwe bi heyata dinyayê anîna û dilê wan bi heyata dinyayê xweş bûye û rehet bûye û sekiniye û hediniya, ha avanê wilo, ulaîke avana me'wahumun naru cihê wan agir a, cihê wan a roja qiyametê Di wê alemê de cihê wan a agir a, bîma kanû yeksîbûn, bi sebeb wê xebata ku di dinyayê de kirin. Yanî ew şirk û kufr û bêemrî û gunehê ku di dinyayê de kirin, bi sebeb wê cihê wan a jî agir a. Erê. Neûzûbillah, Xwedê hewla me jê bike. Naxwe Avanê ku dibê wela heyat ev heyat a. Piştî mirinê re saxbûn nîna. Te ya ti şerqîkê de jî heya. Ya dibê li kêfa xwe mêzê dibê ma carekê dî tê werê dinyayê. Dibê hew carekê dî tê dinyayê. Dibê bîr daha mî gele cez dinyaya. Ya dibê carek ewilo şerqîkek heya. Ya dibê li kêfa xwe mêzê de heramiya bike, eğlenmiş bibe, eğlence bike pavyon û û meyxane û fuhûşxane û eraq û qumar û fuhûş û zina her texlîtê navê heramiyê kirine eğlence. Eğlence, navê ba pavyona, navê ba dîskota, navê ba dever meverê ku heramî û gunih û fehşiyat û zina lê tê kirin, navê wa kine eğlence merkezî. Yanî merkeza eylenê, eğlence, yanî cihê şahiyê, cihê xweşiyê, cihê lezetê. Avana merkeza fehşiyatê na, avana merkeza zinayê na, avana merkeza bêemriya Xuda ya ku di wir de, di wê merkezê de tê dibê eğlence merkezî. Ew ne merkeza eylencê ya, ew merkeza ku li ber Xwedê dirabin, ew merkeza ku fehşiyatiyê û zinayê û her texlîtê çepeliyê û bênamûsî û deyûstiyê tê de dikin. Ew ne eylence merkezî na, ew fehşiyat merkezî na. Ew bêemriya Xwedê, merkeza bêemriya Xwedê û isyaniya li hember Xweda ya. Belê, ha vanê wilo dêna xwe bidiyê de. Daîm di televîzyona de reklama vî îşî tê kirin û bi heyata xwe ya dinyayê arazî ne û qayîl in. Ya ew dibê li heyata xwe mêzin e dibê gençliğin tadinî çıkar. Bir daha bu dünyaya geleceğim. Gençliğin tadinî çıkar maneyê vê çi ye? Yanî dibê hey tu vê neqlê xort î. Dibê ev xortaniya te her tim wê bi dest te nekeve dibê tu jî Tema wê mêzê ne. Tema wê çi ew e ku zinayê bikê, heramiya bikê, her texlîtê guneha bikê, faîzê bixwê, qumarê, îçkiyê, esrarê, eroînê, zinayê bi pîreka re rabê û rûnê, heramiyê bikê. Ma qey Xwedê Teala ev xortanî daye te ku tu di heramiyê de tu bişixulênî? Qey gava te di xortaniyê, te xortaniya xwe di heramiya de te şixuland û te derbas kir ma hingî te zewqa wê, te tema wê kir? Na! Tu gote di îbadetê Xwedê û taat û teslîmiyeta Xwedê derbas bikê ha hingî tê zewqê ji xortaniya xwe bibînî. Ê ê wekî ku avana û di vê baweriyê de ne a ji ayetê me xafil in ê naxwe heqê wan ku cihê wan ceheneme bê. A. Deyîdê Xwe Teala behsa vanê halo kafir kir û yê ku hema xwe bi heyata dinyayê digirin û ji ayetên me xafil in behsa wa kir ku ev di cehenemê de ne. Îdî gelo îdî ehlê îmanê û yê ku emelê salih dikin, karê qenc dikin gelo ev ê çilo bê? Got, Innellezîne amenû, muheqeq wanê ku îman û bawerî bi Rebbê alemê anîne, we emîlus-salîhatî û karên qenc kirine, emelê salih kirine. Karê qenc çi ye? Emelê salih çi ye? Çi qat şikê ku Xuda û Pêxember pê razî bin. Yanî Îslamê destûr dabê. Çi qat şikê ku li dinya û axiretê menfîeta wî hebe. Ev emelê salih ev e. Naxwe, ku emelê salih yanî tiştê qenc kiribin jî lê ku îman nebe dîsa bi kêr nayê. Mesela ewil ellezîne amenû, ewil îman anîbin peyre we emîlus-salîhatî, emelê salih kiribin. Naxwe ku îman nebe çiqa qencîn li vê dinyayê kiribin jî emelê wî bi kêr nayê li axiretê hemû dişewitê. Cana hinek misilmanê ma ê nezan dibêjin ya dibê mesela hinek kafir qenciya dikin. Filan qencî kiriya, heger îlacek çêkiriya, heger sinetek, cîhazek çêkiriya, meselê weke yê ku ev kafirê ku ev ceyran çêkiriya, yê ku ev înternet, mesela niha li ser vê înternetê em weşana xwe ya zindî dikin bi vê telefonê, bêna xwe ev kafir bê ev qencî ji însanan re kiriya, dibê cihê wî cenet e. Na, ne wilo ye. Însanê kafir cenet ji wan re nîne. Heger însanê ku şirkê şirîka ji Xwedê re çêke û înkara Xwedê bike, cihê wana ceheneme ya. Bê weyêna şirek da, leyêna şirek da, Xwedê Teala dibê ya Muhammed heger ku tu şirîka ji Xwedê re çêbike leyehbetanne ameluka, emelê te di dinyayê de ew qenciyê ku te kirin hemû wê bişewtin. Feyda wan nîne. Heta ku tu li axiretê riza Xwedê, rehma Xwedê, cennetê tu qezenc bikê, şertê wê ewil divê ku îman hebe. Wextê ku îman nebe, ev emelê wî dinyayê çiqa qencî, feyda, menfîet li însana kiribê jî, ev li axiretê wê bişewtê, menfîetê jê nabînê. Ha heqê vê qenciya wî di dinyayê de wê Xwe Teala ji bo ku qencî kiriye di dinyayê de wê Xwe Teala heqê qenciya wî bidiyê de wê Xwe Teala rizqê wî zêde bike. Bela pêş wî çêbike. Û ez ji te re bêjim bela ena li pêşiya wî hebinê bidê alîkî, nexweşî ya ser bidê alî, wî şîfa bike, rizqê wî zêde bike, perê wî zêde bike. Heqê qenciya wî di dinyayê de wê bidî de lê li axiretê nadî de. Heta ku li axiretê bidî de şertê wî divê ku baweriya wî bi Rebê alemê hebe. Qanûna Xwedê qebûl kiribe. Wadê ku qanûna Xwedê qebûl nekiribe Xwe Teala di axretê de tiştekî nadî da. Ma ana ma em jî ne wilo ne. Dewletê dinyayê me hemî ne wilo ne. Mesela yekî ku li ber dewletê rabe, dewleta ku wê tê de ye, yan çû dewletekê bi mêvandarî, bi turîstî, yan jî dewleta wî ye, dewleta ku wî tê de ye, li ber wê dewletê rabe, serokê wê dewletê qebûl neke, xebera bike serokê wê dewletê, henekê xwe bi serokê wê dewletê bike, heqaretê li serokê wê dewletê bike, cumhurbaşkanî başbeqanê wê bike, bê ez qanûna vê dewletê nas nakim, ez beyreqa vê dewletê nas nakim û beyreqa wê dewletê bike bin lingê xwe de û zimandirêjayîya qanûn û yasayê wê dewletê bike. Mesela vê dewletê Ew jî însanekî ew sero ew mezinê wê dewletê ew jî însanekî weke min e. Wî ji cem xwe wî û hevalê xwe ji cem xwe hine qanûn û nîzam û yasa, qaîde û qural derxistine. Wî ew jî însanekî weke min e ha. Ne wî ez xuliqandime, ew jî yekî weke min e. Wadê ku ez ber wî mezinî wî serokê wê dewletê rabim û qanûn û nîzamê wî ez qebûl nekim. Ew dewlet wê çi ji min bike? Cezayê herî giran wê bide min nade min, wê bide min. Wê min bikuje nakuje wê min bikuje. Welew min çiqa ez ê ji hevalê xwe û ji cîranê xwe re ez ê baş jî bim, zaf menfîeta min gihaye xelkê. Ez ê ji derdora xwe re, ji cîranê xwe re, ji însana re min min çiqa xizmet jî kiribe. Lê ez li ber wê dewletê rabim, ew dewlet wê bêje wana vî însanî em ceza nakin ji bo ku zehf xizmet kiriya, qenciya dike, li feqîr û fuqara dibê xweyî xizmet kiriye, filan sin'et çêkiriye, filan cîhaz derxistiya. Wê ew dewlet wê min efû bike yan na? Min efû nake. Wextê ku li muqedesatê wê, sembolê wê, qirmizî çizgiyê wê min perçiqandibin, ez ê çiqayê qenc jî bim, min çiqa qencî li xelkê kiribe jî, Min alîkariya xelkê kiribê jî ew dewlet nabê wela em ê bi va qenciyê wî wê sûcê wî em ê efû kin. Min qanûn û anayasa wê dewletê min red û înkar kiribê, beyreqa wê dewletê min qetandibê, min şewitandibê, min kiribê bin lingê xwe de. Lê ez jî zehf qencî ji xelkê re ha. Wê dewlet bêje de tişt nabe hema beyreqa me şewitand jî. Beyreqa me şewitan jî lê hema ji bo ku xizmet kiriye em tiştekî jê nakin. Wê wilo bêje, wilo nabêje. Na! Aha! Dê ya çima ev dewlet mezinê wê ew jî însanekî weke min e, va qenciyê min nabînê û radibê min ceza dike û min dikuje. Cezayê herî giran ê hepsê yan kuştinê tê min. Ya ev kafirê he jî Rebbê alemê înkar dike. Zimandirêjayiya dînê wî dike. Qanûna wî qebûl nake. Heyra dibê ez bê anayasaya Xwedê, ez bê şerîetê bes qebûl nakim. Dibê axiret nîna, dibê cennet nîna, dibê cehennem nîna. Ya înkara Rebbil Alemîn dike. Lê ji ber ku çend heb qencî li dinyayê ji însanan re xizmetek kiriya, radibê bê welat bê dibê cihê wî cennet e. Ya ma qey cennet mal û milkê te ye? Ya Xwedê dibê min qebûl nake, min bawer nake, tu bê na wela jê razî be. Yê min yekî ku min qebûl neke ez ê çilo jê razî bim? Hebûna min qebûl nake, dînê min qebûl nake, şerîeta ku min şiyandiye jê re qebûl nake, qanûn û nîzam û kîtaba ku min jê re şiyandiye qebûl nake, pêxemberê ku min jê re şiyandiye qebûl nake, henekê xwe bi wa dike, neyartiya min û dînê min dike û dibê de kaydî jê razî bibe wî bike ceneta Xwedê jî. Ê na got tî wilo bê, ez wilo li ber te rabim, ey ew kafirê got wilo dibêjê, ez ê ji xelkê re çiqa qenc jî bim li wextê ku ez neyartiya te bikim tê min ereba xwe siwar kê, tê qenciyekê ji cem xwe tê li min kê, na. Ê ez ê qenc im ji xelkê re, lê ji bo ku ez ê ji te re neyê qenc im, Tu qenciyên min nakî, tu mal û milkê xwe nadê min. Lê tu dibê wala ji Xwedê re neyê qence jî deka bila Xwedê wî bike ceneta Xwedê. Ya hûn çi hukmekî ne li cih de dikin? Çi hûn ehmeqîtî hûn qerara didin ya? Dibê ku îman hebe peyre emelê salih. Emelê salih ku îman nebe çiqa emelê salih hebe jî ziran feyde nake. Ha vanê ku îman anîne û emelê salih kirina, yehdîhim rabbuhum, Rabbê wana wê wa hîdayet bike, wê wa serwext bike ser ya rast, bî îmanîhim, sebeb ku baweriya wa Rabbê alemê heya, yanî wê Xwe Teala ronayiyekê. Ji wan re çê bike ku bi wê rehniyê roja qiyametê ji xwe re pê hîdayet bibin û bi selametî ser pira siratê û mehşerê wan serfiraz bibin. Wê Xwe Teala wan hîdayet bike ku bi sebeb îmana wan wê berê wan bide ku tecrî diherikin min tehtî binê wan re el-enharo çem diherikin û fî cennatin neîm a di nav wan bax û baxçê xwedî nîmet de ne. Wan cennatê, wan bax û baxçê en-neîm xwedî nîmet her texlîtê nîmeta tê de hene. Da'wahum fîha xwestek û daxwaziya wan kesa di cennetê de. Erê. Dibê Subhanekallahumma yanî çi tiştê ku xwestin yanî wextê ku talaba tiştekî daxwaziya tiştekî kirin dilê wa çû tiştekî dibêjin çi? Dibê Subhaneke Allahumma Dibê ya Rabbî paqijî ji te re bê. Tî pak û paqijî ji vaqa kêmayî û noqsanî û eyb û arê û kafir nisbetî te dikin ya Rabbî tî ji wana pak û paqijî. Wadê ku êdî wilo xwestin wî wî tiştî li ber xwe hazir dibînin. Yanî dilê wan çû tiştekî. Bê çi dilê wan çi wê de dilê wan xwest yê wilo bêjin, yê vê gotinê bêjin û ew tişt wê li ber wan hazir bê. Di dilê wan de derbas dibe. Di dilê wan de derbas dibe û êdî vê gotina Subhanekallahümme dibêjin û êdî tê cih. Ve tehiyyetuhum û selafa di navbera wan de fiya tê de selamun yanî di nav hev de ji hev re dibêjin selamun selamun yanî ehlê cennetê wextê ku leqayê hevdu tên Yanî ji hev re dibêjin selamun, selam ser te bê, selam ser te bê. Wa axiru da'wahum û da'waya wan a dawî ev a, Enil hemdulillahî rabbil alemîn. Da'we û daxwazî û xwesteka wa ya herî dawî jî çi ya? Îdî dawî dibe elhemdulillahî rabbil alemîn. Hemd û pesn her ji wî Allahî re bin ku Rabbê alemê ya. Axirê da'wa wan jî ev a. Ev çi bû? Deyînî hinek kafira henekê xwe pêxember dikirin aleyhî selatû weselam. Digo heke tiştê ku Muhammed dibêjî heke rast bê, bira heke Muhammed bi rastî jî pêxember a, ê di nav xwe ka bila ezab ser me de werê, de bila ezab werê, de bila werê. Va muşrika wilo xwestin. Erê ecele ezab kirin û de bila ezab heke bila rast a, di nav xwe bila ezab zû bi ser me de werê. Ma ê niha jî wilo nabînin, kafirê niha jî, muşrikê niha jî wilo dibêjin. Ya û dibê heke wilo dibê de xwe bê naxwe çima tiştek me nayê, çima naxwe ezab nayê. De heke bira rast a, bê ma ka kê çûye wê dinya wî yanî cehenem dîtiye û hatiye. Mesela hemû henekê xwe pê dikin. De ka cehenemê şanî min bike. De ka bila zû ezab topek ji ezmanan de dibê werê bi serê me de bikevê. Mesela ecela ezab dikin, lezê lê dikin. Îdî Xwe Teala ev cewaba wa da, ev ayet şiyan. Û welew yueccilullahu linnasî Heger Xwedê Teala bi lez ji însana re ecelê bike eşşerra yanî cezayê wana bi lez bi ser wa de bişênê, îstîcalehum bil xeyrî weke ku ecelê li xêrê dikin. Yanî weke ku qenciyê bê çawa wextê ku qenciyê dixwazin Xwe Teala qenciyê zû bi ser wa de dişênê. Lê ya ezab zû bi ser wa de naşênê. Heger ku ezab jî wilo bilez bi ser wa de bişiyandana, lequdiye îleyhim eceluhum wê îdî ecelê wana wê li wa were hukimkirin. Yanî wê zû were Wê bimirin. Wê Xwe Teala wa zû bê hilakê. Lê belê Xwe Teala biya wan nake, ezabê xwe zû zû ecele bi ser wan de naşêne. Xwe Teala muhletê dide wan. Divê ku ji xwe re firsetekê didê wan tewbe bikin, poşman bibin. Îdî fenezeru lezîne la yercûne lîqaena vanê ku hêviya Saxbûna piştî mirinê nakin, yanî bawer nakin ku wê leqayî me werin wene huzûra me. Ha vanê wilo em wa dihêlin fî tuxyanîhim ye'mehûna, di nav wên zulm û şirk û kufra xwe de diçin û tên mane heyîrî. Yanî evanê kafirê ku hêvî nakin wê wene huzûra me, wê sax bibin, wê wene ber destê me, em ê hesab bi wan re bibînin, kirinê wa yê li dinyayê yeko yeko em ê hesabê wê ji wa bistênin. Vanê golo hêvî nakin, êdî Xwe Teala dibê em wa dihêlin. Di dinyayê de di nav kufra xwe de noq dibin û di nava wê zulma xwe de wê şirkê wê kufrê de ya'mehûne diçin û tên. Wele dibê neheyî em çûn. Yanî Xwe Teala zû zû ezab ser me de naşêne. Mesela însanek heye belkî sed salî bêemriya Xwedê dike, sed salî di kafirtiyê de derbas dike, sed salî bi Xweda û pêxember re herbê dike, neyartiyê dike û mêzênê bêhtir halê wî dinyayê xweş e jî. Tiştek serî wî de nayê. Ev ya ne ji qenciya wî ya. Ebûlo Xwe Teala di dinyayê de xweşiya bi ser de tênê deqene bêhtir. Piştî ku nayê hîdayetê îdî Xwe Teala dibê da kufra xwe de zêde bibê cezayê wî li axiretê giran bibê. Ev çi bû? Ve îzâ messel însâne zurru Însanê kafir wextê ku belayek, nexweşiyek, wek feqîriyekê, bela û musîbetek bi serê wî de hat, deana dibakê me. Li cenbihî li ser tihêla xwe, ew qaîden yan rûniştî, ew qaîmen yan şipiya, yanî her kêlîk Hewara xwe dikehênê ma. Însanê kafir, wextê ku belakek, musîbetek, tengayiyek, zehmetiyek, nexweşîkek, feqîrîkek bi ser de hat, dibakê ma. Hewara xwe dikehênê ma. Ser tihêlê bê, şipiya bê, rûniştî bê, rabûkirî bê, yanî her kêlî dibakê ma. Ha, zanê ku ji me pê ve kes vê belayê nikare ser rake. Malûma kafir baweriya wa bi hebûna Xuda heye. Yanî kafir ne ji ber ku înkara hebûna Xudê dikin bûne kafir. Yanî kafir ne ku dibê wela Allah nîna, Rabbul Alemîn nîna. Ev erd û azman ji ber xwe ve çêbûya. Tu ji kafira bipirsê bê ma kê erd û azman çêkiriya? Helbet wê bê Allah çêkiriya. Tu ji kafira bipirsê kî baranê dibarênê yê bê Allah dibarênê. Kî dikê şev û bi ro yê bê Allah. Kî rizqê me didê me ji ezmana dişênê Allah. Kê me xuliqandiye dibêjin Allah. Ê vaqta tişta dibêjin jî hê jî Al Xwedê Teala dibê ewana kafir in. Yanî ev gotin tenê wa ji kafirtiyê ji kufrê xilas nake. Ê çima dîsa kafir in? Ji ber ku qanûna wî qebûl nakin, îlahtiya wî qebûl nakin. Temam dibê Allah xaliqê me ya, wî me çêkiriya, ê de êdî îlahê me ya, yanî em ê ji wî tenê re taat û îbadet bikin. Hay di vê de qebûl nakin. Dibê ji wî tenê pê ve kes nikarê qanûna çêke, heqê qanûn çêkirinê ê wî tenê ya, ha dibê em vê de qebûl nakin. Hineke dî ji xwe re dikine Rab. Dikine Xuda, yanî qanûn û nîzamê hineke din ser ê Xudê re digirin. Înkara dînê Xudê û pêxemberê Xudê û şerîeta Xuda dikin, ha ji ber vê yekê ji wan re tê gotin kafir. Na xwe vanê kafir, baweriya wan ji bo ku bi Xudê heye zanin ku ji xeynî Xudê kes nikare vê belayê ser wan rake. Mesela ew Firewnê ku ji miletê Misrê re carekê got Ena Rabbukumul A'la, Ez Rabbê we yê herî mezin im. Û carekê jî gotibû, La a'lemu lekum min îlahen xeyrî, Ez nizanim ku ji we re ji min pê ve ti îlahekî we yê din heye. Yanî ji min pê ve ti îlahekî we yê din nîne. Îlahê we ez im. Rebbê we yê mezin ez im. Ha wî Firewnê got ku ez Rebbê we me, ez îlahê we me. Wa'dê ku Xwedê Teala bela bi ser wa de dişiyandin carekê beq bi ser wa de şiyandin, carekê kulih bi ser wa de şiyandin, carekê kêç û spih bi ser wa de şiyandin, carekê avê wa hemû bûne xwîn, Xwedê Teala xwîn bi ser wa de şiyandin, xela bi ser wa de hat, baranî ji wa qut bû. Her carê dihatine ba Hezretî Mûsa, digot ya Mûsa ji Rebbê xwe dua bike bila Xwedê Teala vê belayê Firewn bi xwe digot, wî Firewnê got got ez Rebbê we me, Dihate ji Mûsa re digot, digot ya Mûsa, dua bike ji Rebbê xwe bila vê belayê, vê nexweşiyê, vî ezabî ser me rake, digot em ê îmanê pê bînin. Mesela ew bi xwe jî zanê ku ev bela ji cem kê hatiye û kî karê rake. Ava ku digot ez Rebbê we me, yanî ez ê qanûn û nîzama ji we re çêkim. Yanî zanê, kafir zanin vî tiştî. Lê belê Rabbîtiyê ji Allah distênin didine xwe. Dibê heqê qanûnçêkirinê ji me tenê rê ye. Weke muşrikê vî esra me, kafirê vê esra me got bê demokrasî, komunîzm, sosyalîzm, layîqiliq. Yanî dibê got bê em bi xwe bi xwe, milet bi xwe bi xwe bila qanûna çêkê, hakimiyet miletindir. Millet egemenlik kayısı şartsız milletindir, halkın kendi kendini yönetmesi. Bila milet bi xwe bi xwe xwe yönetmiş bike. Yanî milet bi xwe bi xwe bila lev rûnê, qanûn û nîzam û yasaya bila ji xwe re çêkin. Êdî Rebbil Alemîn yönetima wî mal ku dirê. Bila Rebbil Alemîn eleqa xwe ji yönetimê neyne. Bila baranê ji me re bişêne, îhtîyaca me baranê heye qeweta me nîna. Me dexla xwe reşand, tovê xwe me reşand, em nikanîn dî baranê bişênin wî tovê xwe wî giyayê xwe şîn bikin. Bila Rebbil Alemîn Bila û baranê bişênê, bila ji me re bikê şev, ji me re bikê ro, ji me re bikê havîn, ji me re bikê zistan, payîz, bihar, fêkî û taama şîn bikê û tamam. Eleqa xwe bila ji yonetima me neyênê. Bila eleqa xwe ji yonetimê neyênê. Yonetim em xwe bi xwe mêkin. Êna xwe avanê ku dibê demokrasî hakim kendî kendinî yonetmesî, êna xwe em jî em ê êne mala te em 100 heb Zilam, însan, em êne mala te, em ê bê xwe diyê malê. Ka wa zêr û pereyê xwe bê çiya nika bêne dêne vir. Mefteha ereba xwe jî bêne bide me. Gava ji me re çi lazim û em xwe bi xwe em ê vê malê yönetmiş kin. Me çi qerar da esil em in. Tu li wê dirê behsê ne. Kêlîka ku me got here pajêr ji me re xwanê bêne xwanê bêne. Kêlîka ku me got ka pera pera derxa here ji me re bide bi tişta. Tu va îşa bike ji me re û wekî dî eleqa xwe bi îşê malê û me neyêne. Em mêhvan di mala te de em bi xwe bi xwe em ê xwe yonetmiş bikin, em xwe bi xwe em ê qerarê xwe din. Em îro berxekî bigurênin, em çêlekê bifiroşin, em erebê bifiroşin, em xanî xira kin, ava kin, çilo bikin esil em in. Xwediyê malê tu li wê dê behsêne, tu xizmeta me bike. Eynî kafirê niha jî wilo ji Rebbil Alemîn re dibêjin, Dibê bila Allah baranê bişênê, bike şev, bike ro, taam û fêkî û dexla ji me re şîn bike û bila eleqa xwe bi yasa û qanûnê dewletê newênê. Dibê la îqliq, yanî dibê bila dîn dewletî şina qarişma. Bila dîn û dewlet ji heqeqetan nîbin. Yanî zilamê dewletê, mezinê dewletê, serokê dewletê çi serbest kirin ji vatandaşê xwe re û çi yasax kirin esile min. Ê Rebbil Alemîn ma li ku dê? Dibê tu mayî li ezman e. Tu li ezmana yonetmiş bike yonetima erdê jî ji me re ye. Firewn jî wilo digot. Digot ya Mûsa digot ezman ji Rebbê te re ye. Bila ew bike şev û ro, heyv û stêrk û roj û heyvê bila bibê û bênê baran û berf û teyrokê, lê yonetima Misrê destê min de ye. Eynî muşrik in, eynî kafir in. Rebbil Alemîn Rebbê erdê jî û yê ezmana jî ye. Aha! Ha ji ber wilo dibûne kafir. Ha êdî avan kafirê wilo wextê ku belakek û mosîbetek bi ser wa de tê, hawara xwe digihêne ma. Êdî felemma keşefna anhu zurrehu çi zemanê ku ew zerar, ew bela û mosîbet me ser da alî kî, merra li ser kufra xwe dewam dike, ke'en lem yed'une îlâ zurrin messehu tu dibê qey Ji bo zerareke ku messehu bi dest de bi ser de hatî tu dibê qey neba kiriye ma. Beriya niha çilo zar zar li ber me dikir hewala xwe gihande ma, ser tihêlê, rûniştî, şipiya, her kêlîk hewala xwe gihande ma, wextê ku êdî me ew bela me ser de alî kir, tu dibê qey beriya niha neba kiribû me ji bo wê mosîbetê. Ha kezalike ha bi vî hawayî zuyyine lilmusrifîne ma kanu ye'melûn ji kafira re ji muşrika re hatiye xemilandin û spehîkirin ev emelê wan yanî ev xebata wan ev emelê wan ev fi'lê wan yê pîs Şeytan ji wan re hatiye xemilandiye wilo ji wan re spehî tê nîşandan. Yaw dibê demokrasî yaw. Radibin rû dibê dibê demokrasî. Dibê demokratîk hakkımızı kullanacağız. Demokrasi gelsin. Yaşasın demokrasi. Nizam çi demokrasi. Yani wilo demokrasiya ku şirka wilo li ber çavê wan xweşik bû. Hema ne çi hatiye serê wan ne demokrasiya, ser bi sebeb demokrasiyê hatiye. Qanûna Xwedê, şerîet danîna dera henê ew betal kirine û çûne qanûn û nîzamê xwe çêkirine. Têne. Weleqed ehlekne l-qurûne Divê muheqeq berê Beriya min qeblîkum beriya we kafirê ey niha me gelek komel û ummet me birine hilakê, qewmê Lut. Qewmê Ad, qewmê Semûd, qewmê Nûh, qewmê Şueyb. Me beriya wan a, ey kafirno, beriya wan me gelek qewmê din me bire hilakê. Kengî? Lemma zalemû, çi zemanê ku vana zulm kirin, van ummetê berê, van milletê berê çi zemanê ku zulm kirin, me wan bire hilakê. Yanî zulma çi ne? Yanî şirk. Şirk. Yanî li ser erda Xwedê hinek kirine şirîkê Allah. Yanî gotin em jî bi Allah re em ê qanûna çêkin. Em ê di tişna de biya Allah bikin û em ê di tişna de biya serok û mezin û siltan û padîşahê xwe bikin. Yanî em xwe bi xwe em ê qanûn û nîzama ji xwe re çêkin. Bila filan kes tişna Xwedê helal heram bike, heramê Xwedê helal bike em ê biya wî bikin. Weke alimê filah û yehûdiya ku helalê Xwedê heram dikirin, heramê Xwedê jî helal dikirin û milet jî qebûl dikir, avayî dê Xwedê ji wan re got ku we alimê xwe we kirine Rebbê xwe. Ittexezû ehbarehum we ruhbanehum erbaben min dûnîllahî. Vana alimê xwe, keşayê xwe, pitrikê xwe ji xwe re kirine Rebb ji xeyrî Allah. Êdî Kabê Navî çi bû? Adiyê kurê Hatem yekî fileh bû, hate ba pêxember got misliman bibe. Êdî pêxemberê me ava yek jê re xwend got we fileh û yehûdiya, got fileh û yehûdiya alimê xwe û keşayê xwe, pitirkê xwe kirine Rebbê xwe. Êdî Adî got ya Resûlê Xwedê, got me îbadet ji wan re nekiriye, me wan nekiriye Rebbê xwe. Êdî pêxember jê re got ya got ma van alimê we, pitirkê we, keşayê we, helalê Xwedê ji we re heram nedikirin? Got belê. Û ma we qebûl nedikir? Got belê wele me qebûl dikir. Got heramê Xwedê jî ji we re helal dikirin. Yanî helal heram dikirin, heram helal dikirin. Got ma we qebûl nedikir? Got belê. Aha got ev îbadet e. Got ev Rebbîtî ye. Ê ana qanûnê dewletê vê dinyaya niha. 200 dewletê dinyayê hene. Yekê xwe bi komunîzmê girtiya, hineka xwe bi layîqliqê girtiya, hineka xwe bi sosyalîzmê girtiya, hineka xwe bi demokrasiyê girtiya. Ma ne ew bi xwe bi xwe qanûna çêdikin. Di van qanûnê xwe de hinek qanûn heramê Xwedê helal, helalê Xwedê heram dikin. Û milet jî vana qebûl dike. Milet bê demokrasî, esil demokrasî ya. Ê yaw ne esil, nabê esil Quran e, nabê esil Xuda ye. Dibê esil demokrasî ya. Halkın çoğunluğu, zahfê milet çi qerar da dibê esil milet a. Ê êdî Xwedê bi qerara Xwedê ma li ku dê? Qerara Xwediyê malê ser ya mêhvana re ye. Rebê alemê yek e û însanê dinyayê hemî jî qerarê bidin û gotina wana nayê naskirin. Ey mane vê çi ya? Wextê ku vanê berê zulm kirin, qanûnê Xwedê qebûl nekirin, bê me wa bire hilakê. Mane vê çi ye? Gelî kafirê niha. Ey vanê ku hûn bê demokrasî û layîqlik û komûnîzm û sosyalîzm. Em ê we jî wilo bine hilakê. Hûn jî weke wayê berê hûn zulmê dikin em ê we jî bine hilakê. Ê ma niha hindo hindo dêna xwe bidî da ev dewletê got bê demokrasî û demokrasî û layîqlik û layîqlik hindo hindo naçin. Dewletê mislimana Libya, Sûrî, Iraqê, Misir, dewletê mislimana hemî nabê layîqlik. Ava ji bo ku me dev ji qanûna Xwedê qera, me çû demokrasî û layîqlik û komûnîzma kafira me anîna xwe de. Xwe Teala hê ji niha de bi destê va kafira mezena herb û qutûl û fitne û fesadiyê ji nav me dernaxê. Haydî niha dora me ya, siba êdî dora wayê dinê ya. Kîjan dewleta ku xwe bi demokrasiyê û layîqliqê û komûnîzmê û sosyalîzmê girtibê taliya talî a wê Xwe Teala hal wa bê hêlakê. Hemû di binê NATOyê de ne, di binê qararê Birleşmiş Milletler de ne, xwe diçin ber Ewropayê digerin. Di nava qaîde û qanûnê Ewropayê, qanûnê Ewropayê ji bo ku Ewropa wa bike nava xwe de, qanûnê Ewropayê hemiya tên di vir de van qanûna derdixin. Ji binê NATOyê, emrê NATOyê dernakevin, bi qanûnê Birleşmiş Milletler dernakevin, demokrasî û qanûnê wa têne nav xwe dibê hema bila ji me razî bibin. Îdî Xwe Teala jî hindo hindo her carê dewleteke misliman a, halo weke Misrê, weke Libyayê, weke Sûrî, siba îdî dora me ye, siba dora yekî dî ye, siba dora yekî dî ye, a îdî Xwe Teala geh xelayê kuştinê û herb û qutûla ji nav me kêm nake. Ve caetuhum rusuluhum bil beyinatî yanî van ummetê berê wexta ku zulm kirin. Me wan bire hilakê û Resûlê me jî ji wan re hatibû ha, me ji wan re pêxember şiyandibûn bil beyînatî, bi delîl, bi mucîze, bi ayet. Yanî mucîze û delîlê ku rastiya pêxembertiya wî bidê nîşandan, me tevlî mucîze û ayeta me pê re şiyandibûn jî û hê jî va însana jê bawer nedikir, li zulm û şirka xwe, kufra xwe dewam dikirin, îdî Xwe Teala jî dibê çi? Bê me wa bire hilakê. Wa ma kanû liyu'mînû û îman neanîn, dev ji zulma xwe neqeran. Çi zemanê ku zulm kirin û îman neanîn û me pêxember jî şiyandibûn, rabûn îdî me wa bire hilakê. Vêga miletekî çiqa ji rê derkevê zulmê bikin îmanê newênin jî, heta ku Xwedê pêxembera neşiyênê wa nabê hilakê. Zulmê dikin, ji rê derdikevin, qanûnê Xwedê red û înkar dikin û îman û baweriyê nayênin, peyre Xwe Teala pêxemberekî dişiyênê, ha piştî wî pêxemberî re ku hê jî îman nanîn, bawerî nanîn, dev ji zulma xwe neqerand, îdî Xwe Teala wa dibê hilakê. Dewletê vê dinyayê hemî ana zulmê dikin. Dewleteke ku bêya zulmê nakim nîne. Çima? Dewletê dinyayê hemî ma nabê demokrasî. Ma ew ne bi xwe bi xwe qanûna çêdikin. Yanî qanûnê xwe dikine hember qanûnê Xwedê. Zulm, zulma herî mezin çi ye? Înne şirke la zulmun azîmun. Muheqeq şirk zulma herî mezin a. Dewletê dinyayê hemû vê zulmê dikin. Yanî hemû şirkê dikin. Hemû Qanûnê Xwedê betal kirina û qanûnê xwe kirine şûna qanûnê Xwedê de. Hemû dewlet zulmê dikin. Zulma wa bi çi ya? Ha bi vêya ku qanûnê Xwedê red kirina û qanûn û nîzamê xwe û anayasayê xwe dikine şûna anayasaya Quranê de. Haydê Xwe Teala dibê, Kezalike neczil qewmel mucrimîn, ha qewmê zalimê kafirê gunehkar ha halo em wa ceza dikin, hem halo wa ceza dikin. Naxwa em mislimanê gunhan bê misliman in, îçkî, qumar, faîz, rûtbûn, tazîtî, bênamûstî, deynûstî gotina me de ya û em bê demokrasî û demokrasî û demokrasî û em bê layîqliq û layîqliq û komûnîzm û komûnîzm, sosyalîzm û sosyalîzm. Ev jina me heta ku dewam bike hêdî hêdî wê Xwe Teala belaya bi ser me de jî wê bişênê. Erê. Sima peyra cealnakum ey kafirê Mekkehê me evanê berê me bine hilakê û îdî me win kine şûna wa de. Sima cealnakum xelaîfa me we kirine şûngirê wana fil arzî îdî li ser wê erdê îdî hûn ketine şûna wa de. Yanî em ê we jî bine hilakê nofekî dî wê kevê şûna we de. Min ba'dî peywara yanî peywara me win kirine şûna wa de. Erê, Lînenzura keyfe te'melûn, da em mêzênin, em we îmtîhane bikin, ka hûn ê çilo emel bikin. Ka gelo hûn ê îbret bistênin an na. Gelo hûn ê pêxemberê me hûn ê bawer bikin, wî rast bidêrin an na. Em ê li we jî temaşe bikin. Belê. Wa axiru da'wana anilhamdulillahi rabbil alemîn. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e, hemd û pesn her ji wî Allahê re bin û Rebbê alemê ye.